Dem baş bînerê hêja piştî ku du erdhejên bihêz li welatê Tirkiye û hem dîsan welatê Sûriye û ta ku Herêma Kurdistanê jî vegirtî evan erdhejan yanî tirsa ku gelek ji dev xelkê peyda bûye hem dîsan qurbaniyên zor li her du welatên Tirkiye û Sûriyê jî peyda bûyî. Em bizanîn metirsiya dubarebûna van erdhejan li Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê bi taybetî maye yan ne xelk çi biket bo ev şeve digel min da Diktor Cemal Elî ku mamostayê zankoyê pispor di bîhavê bîvelerzan da. Diktor eger tu bi me bêjî car egerê serekiyê dirustbûna van bîvelerzan çi ye? Destpêkê serxweşiyê li qurbaniyê wa bîvelerza şevêdî bûn û daxwaza saxî û silametiyê bû wa birîndara dixwazîn. Bi rastî egerê serekiyê di vat zivrîtin bû hereka pilêtê erebî ku salane sentîmetrek heta sê sentîmetra berev bakurî çîtin. Wextê berev bakurî çîtin ew pilêtekê dî dikevî diket bêjinê Anadoliyan ew ê li Tirkî ew her du pilêt wekî sinorekî navbeyna we de çêdibîtin derzeke. Li wê derzê bîte egerê ev rûydana va bî velerze ke ew destpêkê ew bûya şivêdî û her berdewam bû ji heta evro nîvro ew her nefsî wê bî velerzê bû. Diktor metirsiya dubare dirustbûna wan heye ev rûke nîvro jî me dît ku li parêzgeha Duhokê jî xelk hest pê kir yanî ji mal derkeftin tirs dev peyda bû. Egerê dirustbûna wan heye an ne? Rastî ev e pisyareka cihê xwe de ye. Pêşbînî em neşên pêşbîniyê bikin. Pêşbînî di rûydana zilzala de yan bîvelerza de nayê kirin. Ne em şên bizanîn çi wext, kengî, li çi cih, li çi kîratî, li çi dem dê te encam dan. Bes em tenê dizanîn meselen ev cêga cihê ev cara bîvelerz çêbûyî ew xetek e ke ew xetekê metirsî ye em dibêjînê active fault em tewequê dikin yanî her wextekî li wan re çêbît bes kengî em nizanîn. Baş e wekû cûrên bîvelerza yanî ev e ji wan cûra ne ku dubare dibin yan ne? Cûrê bîvelerza nîne ke dubare bin yan ne dubare. Hema bîvelerz wextê ke du tişt vêk bikevin du pilêt yan du blok çi bi çi şêwê me sê cûrê teyîn me normalê hey, reversê hey, strike slip hey kî ji wa çêbîtin ew hêza di navbeyna her du bloka de divêtin derkevît bîte zilzal. Hinde ca ew hêz hema hemî dê derkevît û zilzal êk car çêdibît hinde ca jî Wextê hêz çêdibîtin sed sedê ye. Çêdibîtin cara ewilî 40 sedê bi derkevît. Piştî bêhneyekê 20 sedê. Piştî bêhneyeka dî 10 sedê. Yanî vê her sed hemî serif bibîtin. Bête xerickirin. Ew pîvelerza şivêdî 7.8 bî pila wê. Yanî rast e dibêjin ew pîvelerzên dîv da dihên pilê tu kêmtir in ji wê. Ema bi xwe dîv me mutabi'e kirî li dewrê saet çar û deh deqe. Yê spêdê bîvelerza êkê dest pê kir ke 8.7 bû. Piştî çend deqîqê dî hat ya duwê dest pê kir 6.7 bû. Li çar û 36 deqe ya sê dest pê kir ke 5.6 bû. Û di vî şêwî ya berdewam bû heta kêm bû çêdibît heta vê eva evro spêdê jî rûy da yan evro nîvro ew kêmtir bû gele şiwa heke we milahaza kirbîtin vî şêwey her beref kêmatiya çîtin û çêdibît gelekî dî jî rûy den em nizanîn çikî evê ji siyê kêmtir em pê nahesîn barabtir evê ji siyê zêdetir em wa pê dihesîn. Pirsyara xelkî hemî ew e ku ev şeve çi bikin yanî ev şeve da ji ber ku tirsin tirsa. Rastî ya giring bû bo xelkê me êk em çi pêşbîniyan nizanîn yanî êk bijî saet hinde an filan demjimêr an hinde hêz an hinde kîratî an filan cih ew çi esasê zanistî bûnî ne bes her demê livînek çêbû hijandinek yan herekek çêbû mefrûz e tu ew cihê tu lê da çol key biçe cihekê emîn key dîrî Bînayetî bî dîrî emûdêt karebê dîrî cisir tiştêt belekûn hemî tiştêt emîn bîtin. Xwe ew dî kê heta û hereke bi rawestît û piştîngê bi zivrî ev e. Ev e pêşbîniya me yanî pêşbînî nayête kirin babetê bîvelerza de. Dema ku bîvelerz tên yanî ekser bi hêzeka zor dest pê dike yan jî tenê erdhejeka kêm piştîngê zor dibîtin. Hemî cor in. Corê hey ekser hema ya kêm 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 e hema çît em pê nahesên. Corê hey nexêr. Ewilî de gelek qewî ye mirov pê dihesêt wekî ya şivê dî. Hindek ca jî hema sê çarek tên hemîş tî êkin tu pê pê nahesê yanî du nîve sê ne hosa. Yanî çi çi sistem yan mîkanîzm tiştê wazih bo zilzalê ne. Hêzeke navbeyna du blokê di erdî de ye. Der derkevît. Hinde ja sed sadê derkevît, hinde ja dê şêst sadê, pişîngê deh sadê yeka dî, pişîngê 20 sadê, divêt ew hêz hemî biçîtin. Gelek ji sosyal medya, mîdya û kenalan belav be ku yanî pêşbînên dirustbûna tsunamiyan hene. Ev ta çend rast e kengî tsunamî rû dide? Em dîrîn ji avê. Tsunamî adeten evê di avê de e heke li avê de ev zilzale çêbin bin erdê avê we diket ku hereka zilzalê eva çi bû ke vê gavê çawa ev xaniya eva hemî xirab kirin ji ber herekek çêbû ji ser erdî. Li wê li wêrê li wêrê Ev heket avê de çêdibî tu diket ku av bîte mewce têtin fuwa bajarê di rexê avê de dikevin. Li wêrê me min çi pêşbînî em neşên bû vat bikin çikî av jî ya dîr e û em nizanin ka di nav avê de ev curê zilzala çêbin an ne. Belê. Gelek dibêjin yanî dirustkirina bendavan karîgerî heye ji bo dirustbûna Zilzalan ku vê velerizan ta çend rast e ev e ku welatê Tirkiyan mijlê dirustkirina sedê. Rastî hema ev her destpêka erd çêbû heta vê gavê zilzal tê nekirin. Zilzal çêdibît eva hemiya tesîr hebît bes ne tesîreka serekî ye. Çimkî hemî li havînê çêdibit zivistanê çêdibît li erdê zilzal yanî bender yê avê lê ne hebin nebin jî her çêdibîtin. Hemî ciha li hemî wexta jî çêdibin her her ji roja dirustbûna erdê û heta evro. Zor spas ser çava. Belê bînaran Doktor Cemal Elî wekû pispor bavê biyavê bîvelerzan da amaje bikir ku pêşbînî yanî neşin pêşbîniya bidin ji bo dirustbûna bîvelerzan yanî zanist yanî giştî dî ew neşin bêjin ka bo ev şeve yan jî bîvelerz dubare dibin yan ne. Bi giştî ewan amojgarî hene ji bo ku her dema Bîvelerz dirust dibin, yanî welatê xwe ji bala xwe neyên bilind hem dîsan di nava xanê neker derbikevin ji bo parastina jiyana xwe.